هلا تماشاوان هجا اف روشا انفلاسیونی هر وها روشا فایزه روشا زمان آنگو بها بونا کلوپلانکو باندورا ویل سر ولاتیان چیه هر وها راپورا و ای سی دی سلیمان کاران پسپوری آبوری و جواکی استانبولی میوانی منن سلاف بوته بریز کاران و ای سی دی راپورک بلاف کریه دناف 27 ولاتان ده روشا ترکیه روشا هری نباش هری خراب تی روشا هیا ترکیه دواره آبوری انفلاسیون فائزان ده چاواده نرخینه Şimdi öncelikle gerçek enflasyon despeki enflasyona rastakini çiye emnilser ve bakıbın. Suriye'den sonra dördüncü. Pişti Suriye em de reza çaremindene. Evji neligor tuyeke ya sazya jimaryariye. Le tuyeke datayın drev hene. Naha sadi bistu du bilend bun heye de enflasyonu da. Tişten ku banka navendic dibêje rastiyên nîşan nade. Li welatên ku şer heye ev tişt nîne. û demin pêş de jî eva sererast nabe heta salekî din jî mimkün nîne em ji vê rizgar bibin. Êku dibêjin em rizgarbûn jî li gor me sedî pazdeyek û ev jî du carê cîhanê ye. Dema em werin rêzkirina OECD jî di nava Ewqas welatan da sedî heftê û du ji jiyana xwe guman dikin. Ewle nabînin, di nav metirsiyê de dibînin. Çok doğru ve çok şey. Eva gelek datayên nû dide. Ya dayanak kredi kartı borcu. Her wiha deynên kartên kredî ji hene ku û herkes bûye deyndar. û eva di demekê nêzik de dê biteqe. بریز کاران تو زانی دوهی من مدیا ترکیه ده خوند وزیر آبوری محمد شیمشک تلفنی ادعای کو ساحه تلفنی توی گید که دبی از دخوازم هون رقمی راستقین هجماری راستقین یا انفلاسیونی جمره بیشم بو کو ام بکاربن برانبری و برنامه خو حاضر بکن یعنی بکاربن چاره سریا پیدا یعنی وزیر بخوشی لی ترکیه نزانه کو روشا انفلاسیونی وان شاوایه Yani gerçek enflasyonu bilmesi ji bo bibîne rastiya enflasyonê çi qase divê di destê wî de data hebe lê tuyîk rastiyan nade. Eger li gor tuyîkê herin rastiyê nabînin. Lê eva sedî pêncî û heştî rastiya enflasyonê nîşan nadin. Eger telefonekî bo tûy kiriye tiştekî pir baş kiriye ve nîşan dide banka navendî dê carekê din bendawariyên xwe bo enflasyonê nûjen bike. Divê hejmarekî bê xwe bigine hejmarekî rastaqîne. برز کران نها پیش حل بجارتنان لترکیه دلار 19 لیره ترکیه بو نها 27 لیره yani de cihane de pereyek و هری زیده برانبری دلار دشکی لیره ترکیه yani راستیا ایروجی براستی دیار yani نرخی لیره ترکی برانبری دلار جکو 27 راستیا آبوریا ترکیه نشان داده Türkiye sala 2021 ve nirx lirayı da asla heri jerde ev jî nebese
خلک لکولان لسر جاده دبیجن کو داویا ساله یعنی 31 ماه 12 هری کم دبس 31 lira 1 dolar debes 31 lira eva debeku ev jveji zedetir be eva evyaji wek daxwaza berpirsan jî tên dîtin Askılamak. Yani eva rêya ku dixwazin xelkê hejar bikin enflasyonla mücadele edecekler. dibêjin Bir yandan vergileri artırıyorlar. aliyekî bacan zêde dikin aliyê din jî nirxê dirawê zêde dibe û li aliyê din jî enflasyon heye Artar, tüketim ithalatı da geriler. eva henarde û hawirde jî dê asta wan jî kêm bike eva datayên nebaşin Yükselmesi için ji bo bilindkirina henardeyê jî divê dîsa jî em hin kelepelên ji derve bînin hawirde xwe jî zêde bikin ihracattaki kar eva marjını ev yek jî asta kazancı kêm dike insanlar şunu yapıyor. Tüketimi kısıyorlar ama şu şekilde. dibe ku enek xercên xwe kêm bikin lê Fakat adam haklı olarak lê yarın diwar yatıramayacağı için mutlaka nikare van için elindeki dabîn parayla bike û pareyê ku bi destê xwe nikare kelûpelên pêwîst marketten 5 dabîn bike niha diçin marketan tiştên pir zêde dikirin ditirsin ku dêbuhayê wan zêde be ji ber wê diçin ji marketan tiştan zêde dikin eva jî tengezarî li ser aboriyê durust dike برێزکەران نوها هەلبژارتن 28 گولانê xilas bû. Çardehê gulanê ê parlamento û serokkomarî bû gera duyem jî 28 gulanê xilas bû. Yani du meh serve derbas bûne. Bez zam li ser zama ê ku piştî wê hate kir. Yani mesela bihayê enerjiyê gelek hate zêdekirin roj bi ser rojê jî tê zêdekirin. Ev yek bêguman tesîra xwe li hemû kelûpelên din dike. Vê rojê tu çawa dinirxîne? Hetek hengî wê wisa berdewam bike? Şimdi sonbaharda Demên payîzê de em çaverê zamên zêde dikin dê jiyan girantir bibe kesimin Diwarê ketkaran da û çîna navarast jî dê rewşa wan pir bikeve olasılıkla dolaylı çend sedemên vê hene li ser bacan dê hinek tişt werin zêdekirin ya duem jî kredi muslukları kısılarak dê hinek krediyan kêm bikin ev jî dê bibe sedemê kêmkirina xercan û di bêrika xelkê de jî zêde pere namînin lê dê nirxên kelûpelên din di warê otomobîlan da û sinayê din de dê werin zêdekirin erkete çekilmiş talep devam edecek. dê ev demeke din jî ev daxwaza wan were pêşxistin Budayı üretmek için dışarı em ji bo berhemanîna genimê jî mihtacê derveyne ji bo enerjî wiha û ji bo gelek tiştan pêdiviyê me bi derve hene divê em ji derve bikirin kısa vadede ufuk demekî nêzik de برێزکەران مژارێک هەیە gelek caran ez bi xwe jî gava bi telefonê qise dikim لەگەل hevalan li Tirkiyeyê biraderan nas û dostan dibêjin mûçeyek wan werdigirin têra me nake mûçeyek ew jî werdigirin 15-16 hezar lîreye bi qasî ez dizanim xelkê dinê got gelek rewşa xerabtir de heye yani ev zêdekirina mûçeyan jî di pratîkê de rolekê wê çê bû ji bo welatiyan nirxandina te bikir. olması mümkün değil. tu karîgeriyekê nekiriye di rastî de sedî sed enflasyonekî rastaqîne heye
و صدی بی صدی سی موچه هاتنه زیده کرن تو باندورا خواه نکریه جخوا بریا کو موچه وره زیده کرن او پارا زیده کرن دحلو دچه هزار و کسین موچه خور و دکاندار و پیشور همو هر دچن زیان دکن هزار دبن ایدی موچه به موچه تشتک نای خلاص کرن بریا هل بجارتنین شارداری جی ده هنک تشتان بکن ده siyasete ki popülist de bimeşin de ve demeji de beku de muçen gelek zede bikin o jibo helbijartının hermi de beku sadi penci sadi hafteci zede bikin yani sadi sad medit ku bere jihadın zede kirin le ev halliya çu 2021 yılında ev ji sala 2021 ve dest bi vê proseyê kirin û niha em baca vê dikişin û dê berdewam be jî باشه دوی چرچوات گوتی ده بریز کران دوی چرچویا گوتی ده چما و صالحات yani Türkiye coğrafyaka stratejik geçti velateki geçtiyari eştere bişimdina beyna Avrupa, Asya, Afrika'da yani velateki devlemen, coğrafyaki gelek devlemen çima usa pehat siyaseteki galet aburi hate breve birin ti çavad bini ditinate birin. önce şeyden başlayayım. Hep ez dixwazim bi vê dest pê bikim bu siyasal İslamcı iktidar ev şûne ku meriv desthelata niha rexne bike ji sala 1950 ve siyaseta desthilatên rastger temel sorunlar pirsgirêkên mezin bixweretîne ev yek ji sektera çandiniyê de ye her wiha di hinardeyê de hene دیواره انرژی ده پرسکره کنه دیواره وگوهستنه ده دی سیستما باجه ده پرسکره کن جدی هنه و مرف کاره گلک تشتیم دیش بجمره سال 2000 جهان گلک پاره با ترکیه هات و باران هات و اویاجی جبو کار نه باش هاتا بکارانیم یا دویم جی سال 2001 و her tim siyaseteki aboriyeki şaş hata meşandın. Beli. İkincisi bu ve bunun telafisi çok Naha karabukirne ve zahmet de ber rasta em velateki behezin devlemendin Rewşa me dişber rewşa Arjantinê ji ber siyaseta wan ya populist Arjantin ku de hat pêşbînîkirin de pêş bikeve lê em niha lê dinerin hejarî re rû bi rû ye û rewşa enflasyona rêja enflasyona me jî wek heve. Me wêneyekî baş girtişi te spas bo te Süleyman Karan ji Stenbolê gelmem.